Şehîd Hesen zelamik hem xweşlew bî, hem mêrbaş bî, hem axir başlî bî, hem merdemêr bî Şehîd Hesen. Şehîd Hesen ewilê demê PKK derketî zan kir ku dehwa PKK dehwa Şêx Seîd e. Xwe da rexwa demê fekî zulm û qetlîam û xirabiyên wa got wellehî ev dehwe ne dehwa Îslamê ye. Tabî kî pîşiya hingê dehwa Îslamê jî di vî memleketê me de nehatibî sehkirin taze. Piştî Şehîd Hesen dehwa Xwedê fêhm kir, dehwa Îslamê fêhm kir, son derece zanî pkk xayîn e, pkk neyarê qewmê hem misilman e hem qewmê kurd e. Şehîd Hesen xwe ji wa da aligî hem xwend hem bî memûmiyê camiyê, ehlê camiyê, hem ehlê şîret û nesîhetê, hem de hem li aîla xwe hem teblîxa xwe birê nêv miletê dî jî heta dahî yanî ji kesê çekilmî ji navê Şehîd Hesen. Şehîd Hesen hî dehwe fêmnekî jî mêrxasî yê zemanê xwe bî. Çimku min spehî mêraniya wî û camêriya wî dîtibî. Piştî hingê demê PKK fekî Şehîd Hesen dev ji we berde û êkî misilman bi zorê yê kafir diçe, yê nebaş diçe, yê neqenc diçe. Dehwa we temamîle kete elehiyê yek de û dê ket qarşiyê yek de. Cargê bombe avêtin mala wî. Piştî hingê ne gelgê Şehîd Hesen dirê malê Taramîşkên şehîd kirin. Ji xwe zaten rehmetkî Reşîd jî birîndar bi vî demê bombe avêtîn mala xwe. Vî miqamî Şehîd Hesen Xwedê Tealê mezin Eze ve Celle di Quranê de dibîje wesfê şehîdan di, Ji wela teqûlû lîmen yuqtelû fî sebîlîllahî emwat bel ehyaun welakîn la teş'urûn. Sedeqallahul ezîm. Bije însanê şehîd însanê riya Xwedê de biçe nemiye ew sax in lê belê hûn îdrak nakî hûn nizanî. Xwedê Tealê mezin me jî ser ya şehîda bibe. Şehîd Hesen Pizmamê min Esîl bû yanî öz em öz pizmamê yekî. Ew kurê Evdê Hesên bû ez kurê Cemîlê Hesên im. Hevalî û dîtina wî û me tey de bûrandiya vê dî kirî ez singê kiçi bî. Ehlaqî wî xweş bî. Genc spehî bî. Cesareta wî sonuna qeder cesaretlî bî. Însan rehet bî, ştexalî wî nerm bî. Yanî hevalîya wî gelek xweş bî. Piştî hingê piştî wê salê welî olayê gi çêbî hina şêv ji xwe diberpirs bî şêv welî hin hatin dan ber tipenga yanî avêtinê birîndar bî Hesên birîndar bî. Dema birîndar bî wê salê ji nêv miletê me yê batiya çûn Şirnex. Yanî ehlaq û tebîetê wî ew jî mehlime yanî wa orada tabî pim kir gel degij bî. Gel ehlaqê wî hî xweştir bî. Cesareta wî hî pitir çêbî. Camêriya wî yanî ez û xwe cargê ez çoyê dê mala we ew bandî ya Şêx Seîd danî ser werî ser çêrigî ser Şêx Seîd got yanî welê rûniştibî digirî min û xwe ev hel çavê xwe dît. Însan welî bî. Dehwê re fedakariya wî ji dehwê re gel baş bî. Lê belê mehlime gel dê dewam nekir rastî hema welî fêm kir û gel dê dewam nekir şehîd bî. Yanî hîç tirs û filan û ew tirsa wî tune bî. Çê nebî ji kesê şekirmî nabî. Yanî sonuna qeder kû dê biya kû ve biya li çû dehwa xwe digot. Mehlime piştî dehwa got û çekirmî nebî. Tabi ev ev zalimên he jî zora wa çû. Welhasil tişta jî hatî kirin nehiştin dewam bike wel. Mehlime dehwa wî dehwekî taze bî. İslam dema fêm kir her her hal û karê xwe de fedarîkî mezin kir jê re. Yanî her tiştê got her tiştê min fedayê vê dehwê. Tabi piştî wî me jî dehwa wî dewam kir. Em jî ser dehwa wî heta niha jî elhemdulillah me xwe şûnde hiç nedayegê. İnşallah em xwe şûnde jî nadigê ji izna Xwedê. Xwedê Teala lingê me hemiyan sabît bikî ser dehwa İslamê. Şehîd Hesen. Min bi xwe dahwa Îslamê min ji wî fêm kir. Evî yanî dahwa nîşanî min kir. Însan zehf fedakar bî, însan zehf qenc bî, însan zehf merd bî. Yanî süreklî biçe kûdê li Îslam xelkê re digot, ji milet re digot. Dostê wê hebûya çûreq dostê xwe, nasê wê hebûya çûreq nasê xwe, aqrabaya xwe süreklî dahwa Îslamê ji we re digot. Yanî însan gelek fedakarê dahwa xwe bî. Însanek baş bî, qenc bî. Ew jî wey dahwa dahwa sehabiya ew jî yanî me süreklî nasekinî. Zemanê xwe yê bûş bûşê naberda, değerlendirmiş dikir. Ji her kesî re hema yanî rûnişta. Heta werî çêbibî mesela mehela de navê wî Hesenê qenc û baş bî. Yanî însanê hijî jî nekira ew nave yanî wey laqab gêje re çêkiribîn. Însanek welî bî. Ê wila ji ber dahwa Îslamê şehîd kirin. Yanî me vê însanî sürekli biça kûdê Îslam ji însanan re digotin hingê jî ev örgüta örgütayê murted hingê ew jî faaliyetê we hebîn. Însan ji bo dînê Xwedê xizmet bikira zorê wal çû aciz bîn. İşte çend cara welî mesela pîşiya wî de xwe çêdikirin. Yanî kemîn gêlî bikin. Ji xwe ji bêya hingê dîsa eyn sala ji pîşiya hingê jî dîsa bombeyê avêtin mala wî de. Ew her du ew birayê wî her du birîndar kirin. Eynî Eynî sala paştir eynî rojê işte ew însan şehîd kirin. Hî jî di riya wî de yî û em ê dehwa we heta nefesa xwe ya paşî jî em ê di riya we de dehwa xwe meşînin. Em dej dehwa xwe bernadin. Em ê fedekarê dehwa xwe bin. Canê me lazim be em ê canê xwe li ber de din, malê me lazim be em ê malê xwe li ber de din, ewladê me lazim be em ê ewladê xwe jî li ber de din. Yanî em dev ji dehwa xwe bernadin. Em ê süreklî ser dehwa we meşin.